Dema tu çû ji vî warî nema xuyayî. Ez dizanim çi bi min hat ji min dûr mayî. Çima tu çû ji vî warî nema xuyayî. Ez dizanim çi bi min hat ji min dûr mayî. Xewn û xeyala min tu yî, tu wî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçe ji bîra min. Xewn û xeyala min tu yî, tu wî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçe ji bîra min. Gelek dem û gelek sala li benda te man. Te ne pirsî û ne tu hatî ez bê xwedî mam. Gelek dem û gelek sala li benda te man. Ne te pirsî û ne tu hatî ez bê xwedî mam. Xewn û xeyala min tu yî, tu wî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçe ji bîra min. Xewn û xeyala min tu yî, tu wî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçe ji bîra min. Bi te jiyan pir xedar e li vî bajarî. Ger tu neyê ez ê koçkim ji vî diyarî. Bi te jiyan pir xedar e li vî bajarî. Ger tu neyê ez ê koçkim ji vî diyarî. Xewn û xeyala min tu yî, tu wî roja min. Heta sax bim li vî dinyê naçe ji bîra min. Xewn û xeyala min tu yî, tu wî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçe ji bîra min. Êvar baş hemû guhdar û bînerên Nêzgeha Bûyerê FM û bernameya we bernameya Hunervîn. Ji Yezdanê Dilovan bi hêvî me. ku ev welatê me parastî be û hûn hemî jî demeke xweş û baş de bin. Mêvanê vê xeleka min hunermendekî hunermend û amûrjenê jêhatî û dengxweş Fewazê Çetelê. Kam xêrhatina hunermendê hêja bikin Fewazê Çetelê. Hunermend Fewaz tu bi xêrê hatî bernameya me ser sera û ser çava. Sağ gelek spas bi rastî hûn jî bi xêr hatine. Gelek spas ji bo ev derfet da min ku ez hatim qenala wê bûyer bi rastî. Silavek taybetî ji bo hemû karmend kesê ku tê kar dikin kadirê ku tê kar dikin bi rêz û silav ji bo wan taybetî bi yekek têm çavê wan. Silavek taybetî ji bo mamoste Îmad Xelef bi rastî. Silavek taybetî ji bo hunermendê hêja û delal Îbo can. Gelek spas, gelek spas. Em jî gelekî kêfxweş in tu li bernameya me hazir bûyî û em dîsa bi xêrhatina te dikin ji devera ku tu jê hatî, tu hatî nav miletê xwe û xelkê xwe û dost û hevalê xwe. Em yekser hema herin li stranekê guhdarî bikin. Temam. Em ê dest pê bikin çavreşa min tu yî. Çavreşa min tu yî. Çavreşan tuyî binefşan tuyî Çavreşan tuyî binefşan tuyî Hûriyan tuyî binefşan tuyî Hûriyan tuyî binefşan tuyî. Çi xwîn şêrînî kes wek wê nînî Çi xwîn şêrînî kes wek wê nînî Buhar û şînî şax û sorgulî Buhar û şînî şax û sorgulî. Xwediya gerdenê yara min bi tenê Xwediya gerdenê yara min bi tenê Naz û rûkenê yara min bi tenê Naz û rûkenê yara min bi tenê Çavreşan tu yî xezalan tu yî Çavreşan tu yî bênefşan tu yî Horiyan tu yî xezalan tu yî Horiyan tu yî xezalan tu yî. Hay gelek spas, gelek spas mamoste Fewaz, hunermendê hêja û delal û amûrjenê jêhatî. Spas, gelek spas mamoste. Em dikarin zanin bê ev stran ya kê û gotin û awaz jî ya kê ne? Bi rastî fikre a min e û pêşîn pêşegotin. Helbestvan Arşev Oskan bi rastî. Pardon Arşevîn Mîkaîl bi rastî. Arşevîn Mîkaîl. Mîkaîl li Holanda dijî. Fikre min jêr danî bi rastî gotinî wî ne muzîk ya min yanî. Awaza te ye. Awaza min. Wey gelek spas. Spas xweş. Bi rastî yanî mero tiştekî ji xwe re bişoxile û dibê Belê. gelekî baş jî. Belê, belê rast. Em ê herin hinek komênta jî bixwînin mamoste Fewaz. Kerem. Bernameya me ji xwe weşana zindî ye. Em ê binerin çi dost û heval û hezkiriyê me ji me re komêntên xweş rêkirine. Firyal Şêx, hunermendê hêja û delal, Îmad Xelef bavê Rogeş ew jî ana li me dinere. Silavê min ji bo wî na û tevayî malbata wî. Ji bo wî taybetî. Gelek spas. Silavê hunermend Fewaz Çetelê ji bo te hene. Hunermendê hêja û delal Îmad Xelef, Firyal Şêx Meselxêr, Fadî Lewend. Êvar baş, êvar baş bo te jî Fadî Lewend. El Kurdî Hemoka ser sera û ser çava. Abdallah Mihemed Silavê min ji te re xalo ser sera û ser çava Yasîn Omer Yasîn Ebû Omer Ebû Birîn Kevir her du çavê Emran Hecî Kevir bavê Birîn silavê min ji te re û hemû malbata te Ehla Îbo Can û Deyfek ser sera û ser çava bavê Birîn. Mamosteyê hêja û delal Amir Mihemed Îbrahîm Minewer Hebîb El Qelb gelek spas Ferhad Polê hunermendê delal ser sera û ser çava Nasir Îbrahîm Hekîm Holê bavê Gulê ser çava Şev baş birano dema we xweş bi dema te jî xweş bi dema te û malbata te Îmad Îmad Omerî Omerî Yes'ed mesakum Bêkes Botanî Silavê miştere Mesel xêr Şeva te jî xweş bi Ehmed Reşîd Mesel xêr we seade we surûr Firyal Şêx Mesa el xêr lek we li dayfik cemî el mustemi'în Ciwan Hesen Kaptinê hêja û delal Mesel xêr Îbul Xalî Selim lî ktîr el fenan we sedîq el azif we el fenan el mubdi' Bavê Bilind Fewaz el Melek. Spas ji bo wî jî, Ciwan rêz silav ji bo Hesen, wî jî. Kaptenê Rêz hêja. silav ji bo wî jî rastî Cîhan gelek spas. Xelîl, Besam Welîka, Yes'ed Mesakum, Rênas Bavê Xalid, Ser Sera û Ser Çava, Ciwan Hesen, Xeniyê Xassa Ezoq Fewaz, Ehdîha, Leke Îbocan gelek spas. Rêz û silav. Silavê İnşallah. mişteret. Hunermendê hêja û delal Îmad Xelef, Tehiyye teybe lekum li ferîq el emel we ex we lil ex wel fenan Îbo Can we el fenan el kebîr Fewaz Çetelê wel azif Elî Can gelek spas hunermendê hêja û delal Îmad Xelef. Baş e hunermend Fewaz Çetelê ev pirsa min timiyekî ez ji hunermenda dikim. Hunermend Fewaz Çetelê. Destpêka te çawa bû? Destpêka te dest bi karê hunerê kir, kê alîkariya te kir? Bi rastî destpêkê de ez çûkaniya xwe de malbata min alîkariya min kir bi rastî. Tabî me re çilo jî hinek bandora hunermenda li me ro heye yanî mesela hunermendê me nî meselen ê kev li me hatin mesela bêtir ez bi Nîzamedîn Arîç Yanî feqê têra bêtir dibûyî. Aha. Bandora wî gelek Bi rastî ji ber ez pir yanî ez pir pêm hatim girêdan di meseleyê muzîkê de, pêşketina muzîkê de di hundirê stûdyo de bi rastî. Ez biçûk bûm, ez stûdyo dişixulîm. Yanî ji hunermendê navdar niha meselen hunermend me hene hem ê aşûrî hem ê kurda. Bêtir ez di wî çaxê de mamoste Zibêr Salih bi rastî wî min derbasî stûdyo kir. Destpêka me ez di riya wî re derbasî stûdyo bûm. Û mamoste hunermendê hêja û delal Rûbar Şîno ana li Hollandayê bi rastî. Silavê me jê re. Rêz û silav ji bo wî malbata wî û silavek ji bo mamoste Zibêr Salih bi rastî. Birayê mezin mamoste Taha Yusuf bi rastî ewî pir alîkariya min kir. Yanî biçûkaniya xwe de. Me di muzîkê de çawa me gavnî pir avêtin Mamoste Îbo Çiro hingî hezkirina min ji muzîkê re mesela ez rojê min 10 15 stran ez li milê dixist elim yani çûk destpêka ku min dest pê kir dema gelkî nêzîk ez derbasî stûdyo bûm. Yani wekî çilo niha na ku em di stûdyo dişixulin mesela aleta çilo amûra derbas kir ez wî çaxê Xwedê ew çîk dabû me hingî bandora û Nîzamedîn Arîş min hat bi rastî. Ji xwe ku merov ji tiştekî hez dike ana hinek jê yanî tên min dibînin dibê ka em ê çilo be yanî çilo fêrî mozîkê bibin. Belê. Em ê çilo li li alet kêxin mesela. Ez dibêjim yanî piranî hezkirina merov jêr tune merov naelime. Rastî ke we rastî ke. Ev pirs ji bijî pir hat kirin rastî yanî kesê ku gehij muzîkê neke jê hez neke bi rastî naelime çiqa yanî tu Wê wek xwe bimîne. Yanî tu dibêjî destpêka te biçûkanî te lê xist. Ev biçûkanî min dest pê kir ev rastî. De baş kam herin stranekê dî ji we guhdarî bikin ka bê we çi ji me re hazir kiriye em li çi xweş guhdar Ew jî gotin ji ê min in bi rastî were ba min gulaştîn gotin û muzîk jî ê min e. Yanî awaz awaz her du ê min e. Belavkirina muzîkê jî bi rastî stûdyan bû gava li Amedê maşallah. Kirim. Were ba min gula jînê Van kesera ji dil hêlînê Were ba min gula jînê Van kesera ji dil hêlînê Wek evîna Mem û Zînê Mîna Ferhad û Şêrînê Mîna Ferhad û Şêrînê Were ba min gula jînê Van kesera ji dil hêlînê Wek evîna Mem û Zînê Mîna Ferhad û Şêrînê. Ez kuştim, ez hêlandim, wek bilbil her dem dinalim. Te ez kuştim, ez hêlandim, wek bilbil her dem dinalim. Ka sozê te bi mirda yarê, çav qerimîn bendewarê, çav qerimîn bendewarê. Were ba min gula jînê, van kesera ji dil hêlînê, wek evîna Mem û Zînê, mîna Ferhad û Şêrînê. Were ba min gula jînê, van kesera ji dil hêlînê. Were ba min gula jînê, van kesera ji dil hêlînê. Wek evîna Mem û Zînê, mîna Ferhad û Şêrînê, mîna Ferhad û Şêrînê. Ez kuştim, ez hêlandim, wek bilbil her dem dinalim. Ka sozê te bi mirda yarê, çav qerimîn bendewarê. Ka sozê te bi mirda yarê, çav qerimîn bendewarê. Ka sozê te bi mirda yarê, çav qerimîn bendewarê. Hay gelek spas. Spas Destê te xweş. sax be Sax û gelek hestê spas. te jî sax be. Gelekî spas Sax ji bo gelek vê spas. stranê. Stran gelekî xweş e. Rastî. Gotin û awazê te ne jî gelekî xweş in. Sab gelek spas mamoste. Ji bo vê stranê jî gelek spas. Em ê her hinek komênta jî bixwînin û ez vedigerim li cem te hunermendê hêja û delal Fewaz Şetelê. Cîhan Xelîl ser sera û ser çava Bêrîvan Kîkî mesel xêr ser çava Cûdî Xorşîd silavê min ji bo te silav û rêz. Ji bo we gelek spas Hejar Mihemed silavê min ji te re xalo. Îmad Seydo silav û rêzê min ji vir Qamişlo hetanî erda Tiltemirê. Ser sera û ser çava Cîhan Xelîl mesel xêr kîfek ser çava. Îmad Seydo minewwer exûyî wel Îbo can wel ex Fewaz bi tewfîq Muhemed Ebdê êvar baş ser sera û ser çava Ehmed Mîrza, Merheba kîfkom, walla minewerîn gelek spas. Ciwan Ciwan Barî, Mesel Werd gelek spas, êvara te jî gula be. Muhemed Muhemed ser sera û ser çava El Emlak Xalî Fewaz Tehiyatî Muhemed Cêza Tişkî wilo danî nizanim. Rêz û silav ji bo kesê ku. Silav û rêzê min ji bo hemû kesê li me guhdarî dike û dengê me jî dike ji bo Yer FM û bernameya Hunervîn Hunervîn Basil Ebdê silav û rêz ilek welî dayfek keça Rojava Nûrî silav û rêz ji we hemiya re ser sera û ser çava hunermendê hêja û delal Ebdulbasit Darî silavê min ji bo te silavê min û hunermendê hêja û delal Fewaz Çetelê û Îmad Xelef ji bo te hene. Rêz silav ji bo mamoste Ebdulbasit Darî. Gelek spas. Kesê ku di rûpelê de ne, kesê ku me re ne di kanalê de rêz silav ji bo wan. Tevda. Hunermend Fewaz Çetelê jî silavê xwe ji bo we hemûa rê dike. Ji xwe hunermend Fewaz Çetelê ew jî xwendina muzîkê ana dide. Zarokan tîne, dicivîne li hevdu wan fêrî muzîkê dike. Te yanî wek dibê te dibistan li malê vekiriye te. Erê bi rastî ji ber derfet tune ye me bi rengekî Çawa ye wilo ew fêrkirina te te Xwedê mamoste baş e yanî xort tên yanî Danûstandina wa çawa ye wilo? Biçûk in jî mezin in jî bi rastî baş yanî ji ber ge tişkî zimanekî dunyayî ye mesela muzîkê nota yanî. Te ser nota wa Ez ser nota dim wan û solfêj jî didim wan bi rastî solfêj xîna jî e deng e yanî. Baş e yanî ji ber ku bi rengekî bi elm bi rengekî yanî demêr yanî em dixwazin xortê me û qîzê me kesê ku tevlî karê muzîkê be bira bi rengekî durist bi elm bi rastî yanî. Kekê Fewaz em behsa berhemên we bikin yanî hetanî ana çend berhemê we hene? Tiştekî te mesela hazir kirî ji bo pêşerojê meselen yanî di dema pêş de çi berhemê te hene û tiştek te hazir kiribe? Mamoste bi rastî berhemê me me sê jê çar min kirine klîp min çê kirin bi rastî. Yek min çê nekirî ji ber derfet nebû. Pêşerojê de ez dixwazim ez yanî çêkim bi rastî ji ber ge min bêtir karê muzîkê dikir karê stûdyo mesela ez Vala nebûm ji xwe re ez ji xwe re bi rastî bişixulim. Min klîpê ku min çêkirim daxistinê yanî rûpelê sê hebin. Gotin û awazê min û hinek jî gotin awazê hevalnî min e. Pêşerojê de bi rastî ez dixwazim yanî albûmkê çêkim. Ku derfet hebe. Klîpê te jî tiştek hene? Klîpê min heye, sê klîpê min hene. Sê klîpê te. Ew min li Amedê çêkirin bi rastî. Belê. Fawaz we bêtir ji çi rengî we stirayî? Yanî we kîja reng bijartî yê stirana wilo? Bi rastî ê me yanî ez bêtir yanî min got ez pir folklor girêdayî bi rastî ji ber ew folklorê me yanî hiştî niha heyan bi ser niga bimînin folklorê me zengîn e bi rastî folklor. Ez bêtir rengê me yanî rengekî başqe ye yanî bi rastî. Meselen ez rengê me yani him ritmê min jî yanî bi rastî hinkî cuda ne. Belê. Belkî hinek pirsgirêk jî çêbû ji ber meselê. Yanî ez bi xwe dixwazim bi xwe yanî bi xwe rengekî bi xwe çêkim yanî bi xwe rengekî. İnşallah pêşerojê de em ê karibin tiştî baş. İnşallah hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim hunermendê hêja û delal. Ev bû çend sal tu karê muzîkê dike Fewaz? Ma ji 13 14 saliya xwe ji 80 û 80 de. 80 û 80 de çend sal çêbû? Demek baş çêbû. Demeke baş baş çêbûye. Helbestvanê gote ji war yanî gote ji war stirayî. Dikari ji wana? Ji Nîzamedîn Arî jî stirayî. Bîtocan bi rastî ez bêtir wilo yanî pê girêdayî me. Û folklor yanî. Karibim yanî tişkî bêjin. De ka fermo bine bê em li çi guhdarî bikin? Stranekê dijî em em guhdarî bikin. Tamam em ê. Hunermend Fewaz. Tu meşiya tu meşiya. Ji xwe me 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 behsa vê stranê jî em ê piştre behsa vê stranê bikin. Tamam. Fermo stranê em ê bêjin û dûra piştre. Bela dengê re tim tişkî bilim. Tu meşiya tu meşiya tu ji wê de hatî Tu meşiya tu meşiya tu ji wê de hatî Ez qurbana çavên bele bejna li hev bihatî lê dînê Ez qurbana çavên belek bejna li hev bihatî lê dînê bejna li hev bihatî Çavê min li bejna zirav ket dilê min dêşe lê dînê Çavê min li bejna zirav ket dilê min dêşe lê dînê dilê min dêşe. Tu meşiya tu meşiya hatî ruhayî Tu meşiya tu meşiya hatî ruhayî Ez qurbana çavên bele keçka şêrîn e lê dînê Ez qurbana çavên belek keçka şêrîn e lê dînê Dilê min dêşe Çavê min li bejna zêrav ket Dilê min dêşe lê dînê Çavê min li bejna zêrav ket Dilê min dêşe lê dînê Dilê min dêşe. Tu meşiya tu meşiya ser kevrê reşe Tu meşiya tu meşiya ser kevrê reşe Ez. Qurbana bejna zira Keşka keleşe lê dînê Ez qurbana bejna zira Keşka keleşe lê dînê Keşka keleşe Çavê min li bejna zira ket Dilê min dêşe lê dînê Çavê min li bejna zira ket Dilê min dêşe lê dînê Dilê min dêşe. Hay gelek spas, gelek spas hunermendê hêja û delal Fawaz Çetelê. Bi rastî gelekî kêfa min ji vê stranê re tê û ez çiqesî lê guhdarî jî dikim ez nawestim bi rastî. Belê. Ana gelek jê ji wa werê ev stranaya erê Bakurî ye gelek hunermendê Bakur jî gotine. Belê. Bes em dixwazin zanibin Gotin û awazê vê stranê yekê ne. Gelek spas. Bi rastî ez jî pir jê hez dikim. Belê. Ev stran di 2008 min çêkirî. 2008. E. Bi rastî min çêkir ez li Bakur li Amedê festîvalek hebû ez yanî beşdarî wê bûm. Belê. Em ew stran got hunermendek jê dibê Mihemed Şanlê. Mihemed Şanlî. Ew pir kêfayî bi rastî jêr hat. Di cara jî yanî li min geriya, telefûnî min kir. Daxwazî ji te kir. Daxwazî got em dixwazin vê stranê yanî bidime û tu ji min re bişixule. Bi rastî ez vê stranê yanî ya min e û ez jêr şixulîm. Ez li Bismilê jêr şixulîm. Li Bismilê. Li Bismil li studyom jêr şixulîm. Me ve dawî bi rastî Yanî min diyarî wî kir jî ji ber ke xortkî ji hazira zêde ne xortkî yanî bi rastî hunermendkî delal e. Ev gotin yanî û stran û awaz yê min in. Belê gelek spas xweş stran jî awaza wê jî xweş e. Sağ spas e. Helbesta wê jî gelekî xweş e. Ji ber ez çûm carkê ez çûm Bakur jî. Belê. Min li vê stranê yek yekemîn car min lê guhdarî kir. Yanî min digot çilo ma bi divê ez vê stranê ez ezber bikim yanî ez hafiz bikim. Bi rastî stranekî gelî xweş e destê te sax be ji bo van gotina jî ji bo van awaza jî. Em ê herin hinek komêntê di jî bixwînin ka bê çi komêntê nû ji me re hatine Dilyar Pîjo ser sera û ser çava Dilyar Osê. Şeva we xweş be êvar baş gelekî spas ser sera Ehmed Muhemed Minewer wella Ebû Ebûlfoz. Ser sera ser çavarê û silav. Hunermendê hêja û delal Ebdulbasit Darî Fewaz Cemîl wel Ezîz Kul el Hub Fewaz Fenan Sahib Mişwar Tewîl Xelûq Muhterem. Silavek min jî bi rastî jê re yên û ez albûmê wî şixulî me. Albûmê Sozê ez jê re şixulî me ji mamoste Ebdulbasit Darî re. Rêz û silav ji bo wî malbata wî. Sozê. Rêz û silav ji bo wî malbata wî. Gelek spas. Silavê hunermend Fewaz Çetelê ji bo te hene. Hunermendê hêja û delalî hezkirî Ebdulbasit Darî. المحترم الخلوق وماسترو متمكن تقديري فواز حبيبي وكل الحب ايبو الغالي وجميع مشاهدينكم gelek spas hunermendê hêja û delal Ehmed Osê لكم اجمل تحية طيبة الى راديو بوير وطاقمها والى الاخ عزيز فواز شتلي Rêz silav ji bo mamoste Ehmed Osê jî bi rastî û mamoste Dilyar Osê jî rêz silav ji bo wî jî gelek spas. Hemî malbata mala Osê. Rêz silav ji bo wan. Hunermenda hêja û delal Nisrîn Botan silavê min ji bo te jî Hikmet El Huseynî serçava bê kes darî silav û rêz gelek spas Menal Ehmed yes'ed mesakum ser sera û serçava Welat Ehmed tehiyatî leke min Kurdistan Qehreman Hesen Hesen ser sera mesel xêr Îbo can welî dayfuk El Fenan Fewaz. Gelek spas ji bo wan jî. Dilê Rojava Dilê Rojava yes'ed mesakum bi kulli xeyr Hikmet El Heseyni Mesa en nur wel hena we surur Em li vê dekê hinekî komêntê xwe bisekînînin em ê bên cem Mamoste Fewaz û em ê her stranekê din jî guhdarî bikin. Belê. Ji wan tilîkê xweş ji xwe ana te te şep muzîk ji min re lê dida. Ew şep te te Eş tiştekî wilo daxwazî vî qeysî ji te tê kirin daxwaziya min jî. Tamam em ê Daxwaziya te bi cî bîn mamoste Îbo, daxwaziya kesê ku peyame ji me şandine bi rastî. Ew şev mozîk gelekî kêfa min jê tê. Ew a bi tilîka wilo li ser zendê baxlemê be. Ew bêtir ser baxlemê tê lêxistin. Ser baxlemê. Mamoste Fewaz xwe. Amûrjinekî jê hatiye. Silav gelek spas mamoste. Destê sax be. Saxtir. Ay gelek spas, destê te sax be. Heqê zaroka û û xorta û qîza heye ki tên cem te xwe fêr dikin. Gelek spas, gelek spas. Ji bo wan tilîkê xweş te wilo. Biskê wêna te. Gelek spas. Gelek spas. Mamoste Fawaz aniha ez û te em ê li vê dekê em ê stranekê hevbeş em ê pev re bêjin. Belê. Rastî ez jî dixwazim bi bêriya dengê te jî kirî. Gelek spas, gelek spas. Ez jî gelek kêfxweş im bi rastî. Rastî ez jî gelek kêfxweş im, gelek spas. Camêrekî wek te û hunermendekî wek te ez bistirêm. Me strana di nav xelkê behsa ya hunermendê hêja û delal hunermend Ebdilqadir Silêman em ê diyarî wî û malbatê bikin û rehma Xwedê li canê hunermendê hêja û delal Ebdilqadir Silêman. Bi rastî ev stran him yanî daxwazî ji bo yanî bi rastî daxwazî bi taybetî yanî Hejar Ebû Zêd bi rastî diyarî wî malbata wî dike û diyarî we jî dike. Silavê me jî jê re. Û ez jî diyar bi rastî diyarî wî dikim yanî gelek wek dibê hunermendkî nemirî di nav me de bi rastî mixabin stûnek ji stûnê Hunera kurdî bû çû ser dilovaniya xwe û dilê me sax bi rastî û gelek spas bo wî û malbata wî jî û ez vê diyarî û malbata wî dikim. Gelek spas. Em ji Fermo. Rê bêjin mamoste. Ha. Li nav xelkê behsa min û te ye Ev şanal qirikî manan lê heye Li nav xelkê behsa min û te ye Ev şanal qirikî manan tê heye Eşqa dila zor e Wallah bênome ye Ez zanim bext reşê şensê min tune ye Ey gidî xayînî dostayekî dinê Eşqa dila zor e Wallah bêlome ye Hey zalim bext reşê şensê min tune ye Ey gidî xayînê dostayekî dinê. Yarî ji min xeyidî naşîne silava Berê em ba hev bûn her saet û gava Yarî ji min xeyidî naşîne silava Berê em ba hev bûn her saet û gava Gava çavim lê ket hêsir ketiye çava Kî sebeba me bû mala wan ne ava Ji mir nebûye bûk eşter nebûm zava. Eşqa dila zor e Wallah bêlome be Ez zalim bext reşê şansê min tune ye Ey gidê xayînê dostayekî din e. Gava çavêm lê ket hêsir ketiye çava Kî sebeba me bû mala wan ne ava Ji vir nebû. ye bû keşter nebûm zava. Nav xelkê behsa ya min û te ye. Ev şana li xirkê îmana te heye. Li nav xelkê behsa ya min û te ye. Ev şana li xirkê îmana te heye. Eşqa dila zor e, wallah bêlome ye. Hey zalim bextreşê, şansê min tune ye. Hey gidiyê xayinê, dostayekî din e. Bêje lolo fewaz, bavêje ser dilan. Yarê yekî xwe kin, ew çûye ji viran. Bêje hunermendo, bavêje ser dilan. Yarê yekî xwe kin, ew çûye ji viran. Eşqa dila zor e, wallah bêlome ye. Ey zalim bextreşê, şensê min tune ye. Eh gidî xayinê, dostan yekî din e. Gava çavêm lê ket, êsir ketiye çava. Kî sebeba me bû, mala wan ne ava. Ji mir nebû ye bû, eşter nebûm zava. Gelek spas hunermend Fewaz, gelek spas. Rehma Xwedê li hemû hunermendên Kurda be. Cê wan bihişt be înşallah û cê wan hîn jî dilê me de yê hemû hunermendên Kurda. Gelek spas. Spas dikim bo vê derfetê. Em ê herin hinek komêntê dijî bixwînin. Birakê min ê delal Fewazê hêja. Kamîran Mihemed Minewe Minewerîn Sot Cemîl gelek spas. Ferîd. Hêja û delal ji bo te û te derbasî rûpelê bû gelek spas bo jî. Ferîd Mehmûd Minewerîn Salah Yûsif Salah Yûsif Mesel xêr kîfkom çû exbarkom wey gelekî spas ser sera û ser çava. Îmad Hemdî helbestvanê hêja. Îmad Hisên Îmad Hisên hunermendê hêja û delal silavê miştere ji erda Qamişloka Evînê. Êvar baş, silav û rêz gelek spas hunermend Îmad Hisên. Rêz silav ji bo hunermendê hêja û delal gelek Welat spas. Ehmed Tehiyatî ilkum min Kurdistan gelek spas hunermendê hêja û delal Abdulbasit Darî spas dikim Îbol Xalî û Fewaz El Ezîz bi tewfîq lekum we li Gelek cemî spas. muşahedîkum. Gelek spas. Haşîm Oso Haşîm Oso Yes'ed mesakum ser sera û ser çava Ciwan Şêro Berfo Dilê Rojava Ebdulhelîm Kendal ser sera û ser çava apê min ê hêja Dilyar Osê silav bo we selamî leke we li deyfikil kerîm mamoste Fewaz El Mastro Gelek spas ji bo mamoste Dilyar Osê gelek spas. Ser sera ser çava. El Maestro Azad Ebû Şêro, Ser sera û ser çava, Lazgîn Mihemed. Mesel xêr Serbest Berfo ser sera û serçava. Lêmar serçava Menal Ehmed Allah as-sot wel ğenniye ktîr helwe gelek spas Cîhan Xelîl Emer Alûcî hunermendê hêja û delal silavê miştere deng û destê deng û dest û hest sax bin gelek spas Silêman Silêvan Silêman Mixo êvar baş hevalo serkeftî bin. Gelek spas Firyalî Şêx Sot Helû, Qehreman Hesen, Şahir Silêman her bijî. Nîdal Îbrahîm gelek spas. Umran Mîrza ser sera û ser çava Rêz silav Bavê Canê rêz silav ji bo te ji vir heta erda Elmanya Bavê Canê rêz silav. Bavê Canê ji xwe ana berî em derbasî bernameya xwe bibin me ji mamoste Fewaz re got min got wele Emran nexuyayî qey çûyê ê min bi sûretê te dî min got qey kevn in sûretê kevn in El Ex Îbo we Îmad Xelef û Radyo Bûyer lehum el fadl bi haza el amel lil fenanîn we muqabilat lil fenanîn. Selam xas lil ex Fewaz bavê Elind. Gelek spas. Wal ex bavê Alan gelek spas Bavê Canê rê silav. Şivan Gedo ser sera û ser çava her bijî deng xweş dest sax bin Ferhadê Yadê ser sera û ser çava. Em ê li vê dekê hinek komentê xwe bisekinîn û ez vedigerim cem hunermendê xwe, hunermendê hêja û delal, muzîkjenê hêja. Fewaz stranê berê Xweş bûn yan ê ana? Sedema wê çi ye? Bi rastî mamoste yanî çi tiştê berê bin bi rastî pir xweş in ji ber çingî ji yanî ji êşekê û ji dilekî paqij dihat. Yanî ji ber her dem pêş dere bi rastî mexabin ke Gerek pêşketin bêtir çêve em yanî em li ser wa stranê xwe û çanda xwe bimînin. Mesela em ê bêjin folklor yanî folklor gelkî folklorê me zengîn e. Em bi rastî niha jî got me gava de jî me behs kir. Stranê niha tê çêkirin yanî tu karibê di zimanê muzîkê de ilmiyen akademiyen yanî meqamek tê îstemalkirin ew jî bi kar tê tê karkirin. Yanî pirê wê beyat e. Meselen pir çiqa dakeve dadikeve rê. Em ê bêjin layê dest pê dike dakeve rê. Yanî ew ew hezkirina a ku ji dil ê ku berê distira ku digot ji dil ji dil digot ji êşekê digot ji çîrokek hebû ew pevçûnek hebû şerek hebû ji bo êşê bi rastî. Yanî sedema wê ji ber ge Ne bi zanebûn û ne bi yanî wî bi rengekî yanî wek mesela mesela em ê bêjin xwarinek berê çiqa xwarinê berê bi nav û deng bû mesela em ê bêjin meyir bû zam çi bû xwarinê me ê niha xwarinê niha çiqa em dixwin ticarî Belê rast e ji xwe ê min ê min di nerîna min de jî carna wilo tê fikra min û stranê berê xweş bûn ew qeysî hevdîtin çêdibûn neqeba hunermenda civat çêdibûn oda de yanî wek dibê munafese çêdibû vîna digot a min xweş wî digot a min xweş diçû malê yek di çêdikir. Erê hezkirinek hebû yanî hezkirinek hunerî hebû bi rastî. Stran bi rastî erê ew tiştê teknîka wilo xurt jî tune bû berê lê stranê berê wek dibê ana yanî ez nerîna min jî ez dibînim Na na gelek yanî cudabûn çêbû ji ber çi wek te got her tişt yanî hatî guhertin yanî mesela li muzîkê jî û heta di însan de hindamê însan de jî şiklê însan jî ye bi rastî. Baş e hunermendê hêja û delal kekê hêja Fewazê Çetelê Sav gelek spas. Tu dîsa bi xêrê hatî bernameya me û tu bi xêrê jî here û hêviya me hêviya serkeftinê ji bo te. Sav gelek spas ji bo jî serkeftin ji bo bernameyê bûyer jî serkeftin ji kesê ku tê di kar dikin kadrê wê jî bi rastî. Slavek taybetî ji bo mamoste Îmad Xelef û ji bo mamoste Îbo Can. Gelek spas. Slavek taybetî ji bo destxweşiyê min ê hevalê min ê Elî Can. Rêz slav ji bo wî jî bi rastî ew ji westiya bi min re heta niha. Gelek spas. Hunermend Fewaz, ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te dûra. Gotina te yê dawî û parçeyên wilo strana tê ji me re bêje û stranên dawî. Guhdar û bînerên delal wisa em gihiştin dawiya vê xeleka xwe hetanî heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spasiyek ji bo her du hevkarê min Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Misewer ser weşana zindî û silav hemû ji bo hemû kadirên Bûyer FM. Ana hûn û hunermend Fewaz Çetelê li gel hev gotina dawî û strana dawî. Belê. Bi rastî îro wek cihê Şahîkê bû ji min re, şehnazîk bû, dilxweşî bû bi rastî hatina min ez hatim ba we bi rastî gelek spas ji bo we. Ez hêvîdar im gavnî pir baş in. Bi rastî navê navê wê jî pir bela bûye û em dixwazin hîn jî bêtir û çi ji me jî bê xwestin bi rastî em hazir in Gelek xizmetê spas. de ne. İnşallah demeke Serkeftin ji pêş bo de me em ê tev da tiştekî û ji bo we gelekî tev da xweş gelek bimezin. spas kesê ku me rastiyên heta niha. Gelek spas. Fermi. He? Evet, dolan dedim. Tu delala dilê min î û dilê min Tu delala dilê min î û dilê min Tu şahiya emrê min î û emrê min Tu şahiya emrê min î û emrê min Tu delala dilê min î û dilê min Tu delala dilê min î û dilê min Tu şahiya emrê min î û emrê min Tu şahiya emrê min î û emrê min. Te sozek da min sala par sala par Te sozek da min sala par sala par Heta mirinê tu ya minî û tu ya min Heta mirinê tu ya minî û tu ya min Tu delala dilê minî û dilê min Tu delala dilê minî û dilê min Tu şahiya emrê minî û emrê min Tu şahiya emrê minî û emrê min. Tu delala dilê minî û dilê min Tu delala dilê minî û dilê min Tu roniya çavê minî û çavê min Tu roniya çavê minî û çavê min Lê we ji te pir hez dikim hez dikim Lê we ji te pir hez dikim hez dikim Heta mirinê tu ya minî û tu ya min Heta mirinê tu ya minî û tu ya min. Bavê Fexro heyran qurban min go îro dinya ewrî Lo nabhêsayî hawar li min min re belê. Bavê Fexro heyran qurban min go îro dinya ewrî Lo nabhêsayî hawar li min min re belê. Wezê derketim oda xalî min dî bavê Fexro bi ser birînê xwe di kurdê naliya. Hawar li min min rebenê Wax emrê çûyê car di nayê Çi bikim vê rebenê Tu delala dilê min î û dilê min Tu delala dilê min.